خلا هەڵبژارتنên Parlemana Îranê di roja 21 vê mehê de birêve diçe. Parleman hejmara kursiyan deshilatên Parlemana Îranê wiha ne. Hejmara kursiyan 290 kursî ne li Parlemana Îranê. Pêk hateya serokatiya Parlemanê pêk tên ji serok, 2 cîger, 6 sekreter û 3 çavdêr. Heyama deshilata serokatiya Parlemana Îranê 1 sal e. Serokatiya Parlemana Îranê bi hilbijartina rasterast û dengdana nehîniya parlamenteran tê hilbijartin. Xula di hemiya Parlemana Îranê ku xula niha ye ji 3 fraksyonan pêk tê. Fraksiyona Rêformxwazan 125 kursiyên wê hene. Fraksiyona Nerîdxwazan jî 82 kursiyên wê hene. Herwiha fraksiyona Miyanerewan 83 kursiyên wê hene. Bazdên hilbijartinan li Rojhilatê Kurdistanê çawa ye? 29 bazdên hilbijartinan ji bo hemû Rojhilatê Kurdistanê hene, 38 parlamenteran dişîne nava parlemanê de. Parêzgeha Ormiyê heye 9 bazdên hilbijartinan hene ji bo destnîşankirina 12 parlamenteran bona Parlemana Îranê de. Bazneyên parêzgeha Sinê jî 5 bazne ne, ev jî wê 6 parlamenteran dişîne. Herwiha parêzgeha Kirmaşana Rojhilatê Kurdistanê jî 6 bazdên hilbijartinan hene ji bo destnîşankirina 8 parlamenteran. Parêzgeha Loristanê jî 7 bazdên hilbijartinan hene wê 9 parlamenteran destnîşan bike. Parêzgeha Îlamê jî 2 bazdên hilbijartinan hene ji bo destnîşankirina 3 parlamenteran bo nava Parlemana Îranê de. Mercên xweberbijarkirinê bo Parlemana Îranê çawanin. Hemû kes li Îranê dikare xweberbijêr bike ji bo Parlemana Îranê, lê bi van mercan. Gerek di destpêkê de keseke Îranî be, nasnameya Îranê hebe. Pabendekê temam be bi ola Îslamê. Wefadar be bi destûr û wîlayeta feqîh li Îranê. Bixwe tendurist be û tu tawanek jî encam neda be û temenê wê jî di navbera 30 hetanê 7 salî de be. Deshilatên Parlemanê bi vî awayî ne. Parleman dikare lêkolînê de hemû karûbarên welat de bike. Girêbest û rêkeftinên navdewletî ku bên kirin divê Parleman pesend bike. Budceya salane ya welat jî divê Parleman pesend bike. Dengê baweriyê dide wezîran, dikare dengê baweriyê ji wezîran bistîne jî. Çavdêriya karûbarên hikûmetê û wezaretan dike. Lêpirsînkirin ji serokkomar û wezîrên wî jî di deshilata Parlemanê de ye. Li gorî pêwîst yasayan datîne. Dayîna deynan û wergirtina deynan ji aliya hikûmetê ve divê ji aliya Parlemanê ve bê pesendkirin. Parleman nikare yasayekê pesend bike ku nakokî di gel ola fermiya Îranê herwiha destûra Komara İslamiya Îranê de hebe. Eger hikûmet bixwaze şarazayeke biyanî damezrîne, divê Parleman dîsan pesend bike.